Belê li milekî behsa hevdîtinan tê kirin di navbera Îran û Amerîkayê de ku şandeyê wan behsa hevdîtinan dikin, rayedarê wan daxuyaniyan didin. Di heman demê de jî milekî rageşî berdewam dike. Rewşekî wisa diqewime lê Îran êrişê xwe li ser Kurdan ranawestîne di vî milî de rewşekî wisa li pêş e. Em niha vê mijarê em dixwazin bi mêvanê xwe re nîqaş bikin. Doktor Mecîd Heqî wê bi me re be li Helsînkî akademisyen û şirovekarê siyasî. Hûn bi xêr hatin bernameya me. Silav û rêz ji bo we, gelek spas ji bo wê mêvandariyê. Ez daxwaza lêborînê dikim. Ez di derê me berwêyekî eger dengê min xerab bêt zor daxwaza lêborînê ji we dixwazim. Belê, gelekî spas hûn bi xêr hatin dubare. Bi rastî jî rewşekî aloz di encama şerekî giran de ku piştî agirbest jî hat îlankirin di navbera Emerîka û Îranê de rageşî ranaweste, ruxmê ku jî pir behsa hevdîtinan tê kirin. Herî dawî jî rayedarên Emerîkî do jî destnîşan kiribûn ku li Qatarê hevdîtinên wan çêdibin, baş derbas bûn, dibe ku biçe encamekê, dibe ku encamekî negire jî, lê li milekî êrîş li ser Îranê çêbû. Di heman demê de jî Îran êrîşî Kurdan kir, di vî milî de rewşekî wisa heye. Hûn vê rewşê çawa dinirxînin, bi taybet ku Îran dikeve rewşekî ku wisa êrîş li ser çêdibe, çima berê xwe dide Kurdan, baregehên partiyên siyasî ê Kurdan bombebaran dike, hûn vê çawa dinirxînin? Hûn zanin şerê Îranê, dewleta Komara Îslamî ya Îranê û dewleta Îranê dijî Kurdan ne şerek nû ye. Yanî di sala 1979 de piştî ku Ayetullah Xumeynî cihad li dijî xelkê Kurd ragihand, heya vê gavê jî her tim şer li dijî xelkê Kurdistanê bi awayên curbicur hebûne. Bi şerê eskerî bûye, hêrişa eskerî bûye, şerê ekonomî kiriye, şerê sosyal kiriye, şerê psîkolojî û şerê jîngehî yanî jîngeha Kurdistanê ji nav biriye. Li wan salên derbasbûyî de yanî di deh salên derbasbûyî de Komara Îslamî ya Îranê bi awayekî berdewam êriş kiriye ser Başûra Kurdistanê bi bihanê curbicur li ser yanî di sala 1900 2016 heya vê gavê Belkî zêdeyî 2000 cara zêde êriş kiribite ser navendên Başûr partiyên demokrat partiyên Kurdistanê yên Rojhilata Kurdistanê ku li Başûra Kurdistanê ne. Li dema wê şerê de ew şerê nû ye ku navbera Amerîka û Îsraîl û Îranê de hatiye pêş zêdeyî 860 caran êriş hatiye kirin. Di ber ku şerê Komara Îslamî ya Îranê hêzên Kurdî û xelkê Kurdistanê dijminê dereceyekê xwe dizanît Di ber ber vê yekê ku ya yekem xelkê Kurdistanê xelkeke hatiye organîzekirin, xelkê hatiye mobalîzekirin, xelkeke hatiye rêxistin û dijî zordariyên Komara Îslamî ya Îranê qet teslîm nebûye. Niha rejîma Îranê derfetek bi xwe dîtiye ji bo ku li bin siya bi nav parastina yeketiya neteweya xwe, parastina sînorê xwe êrişê li ser xelkê Kurd û êrişê li ser hêzên siyasî ya Kurda bike ji bo ku pêşiya wana bigirîtin ku ew newêrin li Kurdistanê serhildanê çêkin. Çimku şerê Îranê û Amerîka belkî tewa bît lê şerê xelkên Îranê, şerê neteweyên Îranê dijî Komara Îslamî ya Îranê hîna destpêka xwe de û ew şerê hîna dom nekiriye û bingeha wê şerê, destpêka wê şerê ya bêjim dînamîzma ew şerê jî li Kurdistanê de ye. Belê. Hevdîtinên ku di navbera wan de çêdibin hûn çawa dinirxînin? Bi taybet ev demên dawî pir behsa hevdîtinan jî hat kirin. Milekî jî hevdû hîna tehdîd dikin. Daxwazên Amerîkayê hene, daxwazên Îranê hene. Hûn vana çawa dinirxînin? Ev rewşa dawî ya ku derket pêş bi taybet do êrîş ser Îranê dîsa çêbû ji aliyê hêzên Amerîkayê ve. Zanin Komara Dewleta Amerîka hin amanc hene. Yek li armancê wan ew e ku ew atoma ku yanî ew uranyoma ku li Îranê de hatiye pîtandin, hatiye wek dibêjin zengînkirin li Îranê bête wergirtin ku 460 kîlogramê 60 li sedî ye. Li aliyê dî de Amerîka dixwazin ku Îran nebîte hereşe û tehlîke, tehdîd, ji dijî li dijî berjewendiyên Amerîka li Rojhilata Navîn û li dijî Îsraîlê. Li bo Komara Îslamî ya Îranê manewa wî piştî ku rêberê wan hate kuştin û çendîn kes li rê fermandarên here bilind e wan di destpêka şer de hat kuştin, li bo Komara Îslamî ya Îranê mesela herî giring ew e ku ew rejîma wek xwe bimînite yan sîstem wek xwe bimînite we Li ser vê esasê ji bo parastina xwe, ji bo manewa xwe yanî ewa ku bêjin mewcûdiyeta xwe hazir in hin pêkhatina hin îmtiyaza bidin dewleta Amerîka ji bo ku bên parastin. Ew sextgiriyên ku dikin, ew. Em bêjin kelereqiya ku nîşan din ji bo ku erxayîn bin li ser vê yekê ku Amerîka piştî ku ewan hinde îmtiyaz dan em bêjin uranyum li Îranê derkirin carê dê hêrişê nekene ser wan ku ew rejîme neyê rûxandin. Helbet li şerê de gotûbêj jî hene li hember gotûbêjê de carna zextî li ser hev dikin êrişa tên ser hev dikirin. Di ber ku Îran rejîmeke maceracû e, rejîmeke terorîst e û rejîmeke ku barimtegirtin û esîrgirtin tiştekî wê yanî beşek li siyaseta wê ye. Her wekû li durgeha bo li Tengawa Hormuzê de wê goyê girtiye û zextek mezin li ser ekonomiya hemû dinyayê xistiye. Dişê dîsa li rêyên din de gefan li Amerîka û berjewendiyê Amerîka biket. Ez bawerim ber wê yekê ku li gel wê ku gotûbêj tên kirin li di gel Îranê ew êrişên ku li ser Îranê kirin ji bo ku wan tehmê bike û bizanin ku dewleta Amerîka ger hewce be dê hêza xwe ya zêdetir jî bikar bibe. Piranî kesên muxalîf yan jî hêzên muxalîf bin em bêjin ku li dijî pergala Îranê ya ku we behs kiriye ev ê ku hinekî dijminantiya gel dike, dijminantiya pêkhateyan dike, pir caran xwe li derve nîşan dide. Hezirtiyên derve hûn çawa dibînin û bi xwe jî li derve ne di vî milî de amadekarî hene ji bo guhertinek li Îranê çêbibe? Hûn wê rewşê çawa dinirxînin? Van demên dawî hinek pêngav hatin kirin. Ya rast ew ê diye ku li seranserê Îranê de opozîsyon li hew helveşaye. Yanî opozîsyona niha Îranê weke opozîsyona Sûriyê ye di piştî şerê hundirîna Sûriyê li sala 2011 de. Yanî her kes ji bo xwe dawîjin. Xwesmayî ew hêzên ku em dikarin bêjin yê destê rast e wehşî faşîstê pehlewîstê alîkarê Saltanata berê ewan bûn sebebê wê yekê ku navbera opozîsyonên Îranê li hev dûr kevin. Li meha Şibatê de hêzên siyasî ya Kurdistanê hevbendiyek pêk înan. Ev hevbendiye hin bawerî, hin hêvî li ser li nav xelkê Kurdistanê û di qata navneteweyî de pêk înewe. Lê di ber ku hîna rewşa Îranê û rewşa şer nexuya ye, di rastî de ewa ku dibêjin amiliyeta xwe vê ku hem opozîsyonê hem diasporayê ji dest dawe. Amiliyeta me, amiliyeta opozîsyonê demekî wê bê dest pê ku ya yekê şer xelas bibît. Yanî vê demê dewleta Îranê di çarçewe sinûrê xwe de kar biket, vê demê opozîsyona Îranê û neteweyên Îranê wê bikarin hesaba xwe li gel dewleta niha payt bikin lê ew demek dirêj dibe. Yanî ew tiştek niye ku bi salek û du sala pêş bê. Dibe ku piştî kuştina Xamineyî, piştî ku eger ew hikûmete bi wî awayî li ser digel Amerîka pêk bêt belkî şertên karkirinê, şertên çalakiyê û amiliyeta opozîsyonê jî kêm bît. Lê ez bawer im li piştî wê yekê dewranê wê yekê ku diyalogeke navxweyî, diyalogeke demokratîk çêbît zêdetir bibîtin. Belê, em gelekî spas dikin ji bo tevlîbûna we, ji bo van nîrxandinê we. Bi rastî jî mijarekî girîng e, her di rojev de ye, bandorî li ser herêmê û bi giştî cîhanê dike ev rojeva rewşa Îranê û bi taybet dîsa êrişên ku li ser Kurdan jî pêş dixe her dikeve rojev. Di vî milî de rewşekî wisa heye. Spas dikin bo van nîrxandinê we, quwet be ji we re.